Aştiya herî xerab ji şerê herî baş çêtir e. Hesen Hüseyin Deniz. Ev gotin 2007 sal berê li Romaya kevin jaliyê filozof Marcus Tullius Cicero ve hatiye gotin. Cicero ne tenê filozof, kesekî xatib, parêzer, nivîskar, siyasetmedar û jaliyê civakê ve de hat hezkirin bû. Wî di nivîsên xwe yên hiqûqî û felsefî de qala giringiya aştiyê kiriye û vê gotina wî ciyekê giring di dîroka şer û aştiyê de girtiye. Bêguman ev gotina Cicero di roja me de jî xwediyê cî û giringiyeke mezin e. Îro li hemû ciyên şer lê diqewimin gel bi hesreta aştiyê ye û piranî wek li Kurdistanê dibêjin bila aştiyek bi rûmet çê bibe em ji vî şerê xelas bin. Mirovatî ji roja ku ji civaka komûnal a jiyana hevbeş derbasî şaristaniya bi bajarvaniyê bû heta roja îro hewl daye pirsgirêkên xwe yên civakî, aborî, siyasî û her wekî din bi rêya şer çareser bike. Mirov baş dizanin ku di şer de aliyê bi ser dikeve jî, aliyê bi bin dikeve jî ji xwe gelek piştî, mirî, birîndar seqet dide. Gelek mal ji ber du aliyan wêran dibin. Her du alî jî ji hêza xwe ya civakî, exlaqî, mirovî gelek tiştan didin der û lewaz dikevin. Lê dawiya her şerî pêwîstî aştiyekê ye. Bi çi awayî dibe bila bibe, şerên 300 salan domyanê jî dawiya dawî bi aştiyeke di navbera her du aliyan de hatine bidawî kirin. Ji pevçûna du mirovan, du ajalan bigire heta pevçûna du hêz, du gel, du artêş, an du dewletan, an gelek kes û gelek dewletan di dawiya her pevçûn û şerî de pêwîstî bi aştiyekê çêbûye. Tu hêza li ser rûyê cîhanê nexwediye hêza hetayî şer bikeye. Îro li ser rûyê cîhanê împaratoriyên herî bihêz wek mînak dewletên Amerîkayên Yekbûyî tenê dikare du şer û nîvan birêve bibe û hêza wê nagêje li sê cîhan bi hev re şer bike, ew jî ji bo demeke diyar û kin ne ji bo hetayî. Dîsa wek mînak Rusya ev sê 4 salin li hember Ukrayna şerekî bê encam dimeşîne û îro her du alî li riyên aştiyê digerin. İsraîl û İran herî dawîberî çend hefteyan tenê dikarin 10 rojan şerê hev bidomînin û dawî bi aştiyeke xerab xwe bêdeng kirin. Gavê em werin ser Kurdistanê, em dibînin ku li rojava di navbera hêzên Kurd û dewleta Sûriyê de hevdîtinên aştiyê birêve diçin û her du alî dixwazin xwe ji şerekî gumanî dûr bigirin. Ji destpêka êrişên terorîstên Daişê a 2014yan yên li ser Kurdistanê heta îro hêzên Kurd û hêzên Sûriyeyê di nav şerekî dijwar de bûn û vî şerî hemû alî û hêzên li Sûriye û li Kurdistanê westand û niha her yek ji aliyê xwe ve li riyeke aştiyê digere. Çi bi navbênkariya Amerîka û Fransayê de be, çi de encama berxwedana Kurdan da be, îro li Kurdistanê aramiyeke ber bi hevdîtinên aştiyê ve heye. Kî çi dibêje bila bibêje, lingekî vê aramiyê xwe dispêre ser hevdîtinên Birêz Öcalan, êlini greva îmraliyê û pêvajoya biyekalî daye dest pê kirin. Birêz Öcalan di banga xwe ya herî dawîn de bi dîmen dide diyar kirin. Dixwaze di encama şer û pevçûnên 5 salên dibin rêbertiya wî de xwe bigîne aştiyeke di navbera Kurd û Tirkan de. Di vê pêvajoya Birêz Öcalan bi yek alî daye dest pê kirin de ronayiya gotina filozof Cicero xwe dide der û ji ber vê yekê gelek alî bi guman nêzî vê pêvajoyê dibin û hin derdor vê gav avêtina Birêz Öcalan wek teslîmiyet, hin derdor wek gaveke pir wêrek û Birêz Öcalan jî wek serkeftinekê bi nav dike. Li gor felsefeya Cicero ger di navbera aliyên şer dikin de aştiyek pêk were, ev aştî çendî xerab jî be, ji şerekî baş wê çêtir be. Niha dibe ku di encama şerê navbera Tirk û Kurdan de aştiyeke pir baş a dilê hemû Kurdan hênik bike û hemû şik û gumanên di dilê wan de bibersivîne li holê tune be. Lê ev nayê wateya ku pêvajoya Birêz Öcalan daye dest pê kirin, sibê, dusbe bi xwe re ji bo Kurdan rewşeke ji şerkirinê çêtir dernexîne holê. Kurdan di şerê 5 salan de zêdeyî 5000 şehîd dan. Bi 5000 mal gund wêran bûn, dar û daristan hatin şewitandin û ref bi ref, dêr, Dilûr û tebayên erdnîgariya Kurdistanê hatin qirkirin. Di encamê de Kurd û Tirk gihîştin qonaxeke ku tenêş hev bikujin. Lê kes sora kesî nikare bibe. Di dilê her aliyê şer dike de têkbirîna dijberê xwe û bi destxistina serkeftineke mezin heye. Li berî zayînê di sed sala pêncan de hostayê şer ê Çînê, Sun Tzu, di pirtûka xwe ya bi navê hunera şer de nivîsiye ku di şer de serkeftina herî mezin a ku bê şerkirin were bi destxistine.
Piştî şerê 5 salan ê di navbera Tirk û Kurdan de her du aliyan jî serkeftin bi dest nexist. Niha Birêz Öcalan dixwaze bê şerê demokratîk bûn û azadbûna Kurdan bi dest bixe û ji bo wê hewl dide baştiyeke herî xerab encameke herî çêtir a ji şerekê herî baş ê bi 100 salan bidome bi dest bixe. Gelo wê aştî di navbera Kurd û Tirkan de dê çêbibe. Ev demeke êrişên dewleta Tirk ên li ser Rojava rawestiyane. Ev nîşaneyeke dengê gavên aştiyê ne. Dewleta Tirk jî di vî şerê 5 salan de pir westiyaye, jaliyê aborî, siyasî û dîplomasiyê ve pir lewaz ketiye, gel perîşan bûye, dewlet û artêş li hember têkoşîna Kurdan bêçare mane û ew jî di vê tengavê de li aştiyeke herî xerab digerin ku ji şerî herî baş çêtir be û bi vê yekê hilmekê bistînin. Her danûstandina beramberê wê hin fêde bi aliyan û hin fêde ji aliyan bistîne ku dikare wek xisar jî were binavkirin. Lê ji xwe Birêz Öcalan ji bo danûstandinên xwe yên bi dewleta Tirk re nav lêkiriye û gotiye win-win yanî qezenc bike û bide qezenckirin. Ger Tirk di vê pêvajoyê de qezenc bikin, di vê Kurd jî qezenc bikin. Qezenckirineke bi yek alî wê çênebe. Her çendî gavên tên avêtin niha jaliyê Birêz Öcalan ve bu yek alî werin avêtin jî helwesta dewleta Tirk a li hember Rojava û kêmkirin û carnan rawestandina êrişên leşkerî nîşaneyeke daxwaza aştiyê ye. Dewleta Tirk dikare bi avêtina gavan ji bo mayîndebûna vê aştiya tê xwestin hêviyê zêdetir bike. Dikare girtiyên nexweş, Abdullah Öcalan, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ û hemû girtiyên siyasî serbest berde. Dikare qeyûman paş ve bikişîne, dikare cerdevantiyê fesih bike, dikare rê li pêşiya vegera gundan veke, dikare bi her awayî nasnameya Kurdan qebûl bike û bi zagonan mîsoger bike. Ji bo vê divê li meclisê komîsyonên dadweriyê werin sazkirin. Ev komîsyon wê bêmafî û mafxwariya ev 100 salin li ser Kurdan tên kirin lêkolîn bikin, binav bikin û ji bo mayîndebûna pêvajoya aştiyê ya çareseriya demokratîk pêşniyarên hişmend pêşkeşî meclisê bikin. Bi vî awayî hem qezenç bike hûn bide qezençkirin û her du alî hem aliyê Tirk û hem aliyê Kurd wê xwe bigînin girîngtiya gotina cîcero ya beriya 2007 salan.